Endezyara Kurd Diyara Xelîl li Kolêja Endezyariya Avahîsaziyê li Zanîngeha Parîsê bawernameya master bi dereceyeke gelekî bilind wergirt. Yara ji nahiya Cindirêsê ya Efrînê ye, ji sala 2017 ve koçberî Fransa bûye. Piştî wergirtina dîplomaya xwe, projeya xwe ya masterê pêşkêş kir û di nava hevkarên xwe de pileya herî bilind wergirtiye, yanî gelekî zîrek bûye. Endezyara Kurd ji Rûdawê re got, wê dixwest projeya xwe ya derçûnê û wergirtina bawernameya master li ser Efrînê bike, lê dibêje ji ber ku rewşa Efrînê ne baş bû wê nikaribû serdana herêma xwe bike. مشروعي تخرجي من ماستر بعمارة دويا صليتولية مشروعي من سر ارتفاع مستوى المي de la Grande Motte مدينة لفرنسا كي كي de 2100 دو غرق ببه ففكرة المشروع انه از وەک projection چێدەکەم واختياري مش عمارة رهوت بشتي اجستم فرنسا لانه مدخوست بعدي از تخرج ببم سر عفرين بشغلم سر بناء عفرين شلون كي construction تشيكن فوين معنى اختيار كري مخص مشروعي من سر عفرين بي سر ميدون كي سر المنطقة ما بي بس للأسف جريكا مشروع تكون بمهارم زياراتكم أساكم معلومات sur place يعني سر عرضي أزروكم بس للأسف ما نكوني ما بكرو. Bavê teyar hebû. Li ser bendava Tişrînê şehîd bû. Komedyenekî naskirî bû. Di fîlman de Teyaro kurê wî bû. Kurtebala ye Teyaro. Aciz nabe ji vê gotinê. Ew jî komedyenekî pir tê hezkirin. Niha li ser sosyal medya trend e Teyaro. Niha çi bûye? Bêhna wî gelekî teng bûye, gelekî aciz bûye, nerihet e. Çima belkî hûn bipirsin? Ji ber ku kesek çûye wêneyek wî girtiye, wêneyê wî aniye cihê cilê cilên kincên girtiyên zindanên Sûriyê li wî kiriye. Xet xetîne niha hûn ê bibînin. Û ew li ber dîwarê weke ku hatibe girtin li ber dîwarekî daniye, dirêjiya wî qiyas dike, kesê ku ew girtî yanî vîdeo sûretê wî girtiye. Kesê ku wêneya wî daniye ber dîwar û cilên girtiyên zindanan lê kiriye, bi qasî 70 santîmetr bejna teyaro qiyas kiriye. Teyaro gelekî aciz bûye. Gotiye çima tu heqê min dixwî? Dirêjiya min 133 santê min te 60 santêmên min xwarine kanî 60 santêmên min dipirse. Lê temaşe bikin. Weyla! Ev çi? Weyla, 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 bala çi kir serê me? Xêr, xêr, çi bûyî? Kontrola min 130 70 santîmetre de ez sûretê min girtine. Ji xwe min e. 60 santî min êdî kanî. 60 santî ji bixwarin mitro bide bateyê mitro. Ha, kerem. Kaka. Ev çi qas e? 133. 133? Yuvar. Kaç 60 santî dî? E? Kanî kanî 60 santîmetr heqê wî xwarê heqê teyaroyê yanî camêr dirêjiya wî 133 santîm in tu çima 70 santîm dinivîsînî îro em ê tiştekî xweş ji Efrînê ji we re pêşkêş bikin. Wê bêhtir ji bo kesên ku bîriya Efrînê kirine gelekî xweş be. Dîmenên taybet yên Rûdawê ne ji Efrînê ji me re hatine. Bi dengê hunermendê Efrînê yê naskirî Ednan Dilbirîn hûn ê wan dîmenên ciwan li ser ekranên Rûdawê bibînin. Tiştê ku bêhtir bala min kişand çi bû? Kurdbûn û ciwaniya wê herêma Rojavayê Kurdistanê bû. Tevî hemû rengên zilm û dagîrkeriyê ku hatibûne kirin, heta niha jî Kurdîtiya Efrînê û ciwaniya Efrînê bilind maye yanî. Hûn ê jî dema ku derbasî nava Efrînê bibin, bi xêr rojekê em ê biçin Efrînê, hûn ê bi Kurdî bibînin hatiye nivîsandin hûn bi xêr hatin Efrînê. Yarê ji min re xeber dane. Gihîştim dawiya vê bultenê, mala we ava be. We temaşe kir heta sibe saet heft. Bimînin di xweşiyê de û xatirê we.